Hilbijartina her duwazde şandîyên İsa. Duwan rojan de İsa çû çiyê da got de'a bike. Wî tevahiya şevê bi de'akirinê li ber Xwedê derbas kir. û gava bû roj wî gazî şagirtên xwe kir. û duwazdeh ji wan hilbijartin. Wî ji wan re şandî got. Ew jî ev bûn: Şîmon, yê ku wî navê Petrûs jî lê kiribû, û birayê wî Andrawîs, Yaqûb û Yuhanna, Filîpos û Bertolomeyos, Matta û Tûma, Yaqûbê Helfayos û Şîmon yê ku jê re welatparêz digotin, Cihûdayê kurê Yaqûb û Cihûdayê Îsxerîyotî yê ku li İsa xayîn derket. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û rêz xweş bû binayên hêja.